Neofaşizma li Tirkiyeyê û Kurd medenî ferho. Cîhan di serdemeke dîrokî re derbas dibe. Ne tenê Kurd û Kurdistan, ne tenê Rojhilata Navîn, tevahîya cîhanê di serdemeke dîrokî re derbas dibe. Ev qonax hesab pirsîna 120 salan e. Hesabê 120 salan jî destpêka avakirina netewdewletan e. Bi netewdewletan sê tişt zêde pêşketin. Yek şer, du sînorên bi dîwarên şermê û têlên dirihî, sê îzmin. Dîwarên şermê û têlên dirihî bajar, gund, malbat, zevî, tax parçekirin. İzm an jî fikir û raman pêşxistin. Bûne parçeyên felsefe, gelek caran bûne diyalektîka serdeman. Cîhan cihê bazara hiş û ramanê ye. Tevgerên civakî bêyî bazara hiş û raman jî pêş nakevin. Bazar êdî bazirganî ye. Di pergala cîhanî de serdest bûye. Li rastiyeke ye, civak bi tevgera raman pêş dikevin. Vê ca bi qasî zêdebûna şeran jî, îzm jî zêdebûne. Bûne sedema avakerên hiş û ramanê civakan. Her çi qasî dînamîzma jiyanê li pêşiya îzman jî be, di aliyê entelektûelî de mirov li hemberî kêş û îdealên îzman lewaz dibîne. Tenê sê îzman felsefeya îzman xera kiriye. Yek, apartheid uyal Başûrê Efrîqayê, du Kemalizma li Tirkiyeyê, sê Ba'sa li Misir, Sûriye û Iraqê. Ev îzmên spîne. Bingeha wan li ser netewparêziya faşîzan hatiye avakirin. Mîratzedeyên îzma spî di vê qonaxê de xwe weke transhumanîst dibînin. Transhumanîst di ser bingeha kalıpkeşiya metafîzik hatiye avakirin. Pêşengê xwe jî X-Men dibînin. X-Men dixwazin aqlê çêkirî bikin dewsa îzma spî û cîhanê berbitûnebûnê ve dibin. Vê ca Birêz Abdullah Öcalan di çarçoveya şaristaniya gerdûnî de modernîteya kapitalîst rexne dike û civaka demokratîk dike stûna pêşerojî. Pirsgirêk ev e, divê ol, exlaq û siyaset ji destê desthilatdaran derkevin. Modernîteya kapitalîst demokrasiye parçe kiriye û di çarçoveya liberalizmê de popülerîteya parlamenterîzmê dike perde û hemû çavkaniyên felsefê berteref dike. Şeran zêde dikin, gelan bêzar dikin, mîrateyên dîrokî tune dikin, av hewa, cîhanê û her wekî din xeremal dikin. Serokkomarên weke Erdogan jî xwe kirine wekî çûkê simûr û di asoyên metafîzîkî de avjeniyê dikin. Balkêşa bi çêkirina balafirên bê mirov û biçek, bi çêkirina robotên ji bo kuştina mirovan, pêvajoyeke transhumanîzma di rengê neofaşîzmê de dane destpêkirin. Aqlê çêkirî jî êdîçeka herî dijwar e, bûye amûrê tunekirina mirovan. Piştî modernîteyê, postmodernîteyê û humanîzmê niha jî transhumanîzmê diaxivin. Qalıpkeşiya bi efsaneyên copî ji mîtolojiya Roma dêle gora Asena, ji mîtolojiya Yewneniyan fîgürên ku kelehan fetih dikin, ji xwe re birine û bi çîrokên cuda ve dibêjin. Ji bûyera Allodîno jî çîroka delî dumrul çêkirine. Bi hişmendiyeke kufikî, derewîn û Hitler kirine çavkaniya xwe û faşîzma yekperest afirandine. Guman dikin ji bo siyaseta yekperest gotina neofaşîzm ê wê baştir be. Faşîzm berhemê îzma spî ye. Li neofaşîzm hem îzma spî bikartîne hem derew, teşqele, şantaj û selefkariya Hacî Pepe dike pratîkê. Guman dikim wê ji bo desthilatdariya Enqerê gotina neofaşîst baştir be. Bi vê gotinê faşîzm parçe jî nabe, nû dibe. Sedema duyemîn ku min gotina neofaşîzm bi kar anî helwesta Ewropayê ye. Ewropayê faşîzma Hitler mehkum kir. Li hişmendiya yekparêziya îttihat û terakîya Türk û İslam û Türkî Turan ku bûye bavê Hitler ji nedîtî vetê û li hemberî kiryarên faşîzan yên nedî ji gelê Kurd bêdeng dimîne. Dibe ku siyasetmedar vê rewşa Ewropayê cuda û nerin binirxînin. Lê rewşenbîr, rojnemevan û akademîsyen nikarin bi çîrokbêjiya şorba nexweşan nêzik bibin. Mecburin aliyê teoriya felsefî û sosyolojik li ber çavan bigirin û li dijî bêdengiya Ewropayê ya li hemberî faşîzma dewşirmeyên Tirk li Kurdistanê dengê xwe bilind bikin. Bi gotina Birêz Abdullah Öcalan kes nikare bi wazên û kêşeyên 100 sala navîn nêzîkî vê pirsgirêkê bibe. Xwedawendiya netewdewletê cîhan teng kiriye û berbi kafûkinkirinê ve dibe. Piştî van gotinên biwate em dewam dikin. Piştî banga Abdullah Öcalan a 27 Sibatê û biryara PKK ya xwe fesehkirinê, Tirkiye, desthilatdariya AKP û MHP û kesên bi titra proftiyê tev digerin pêngavê weke serketina xwe lanse dikin û bi zimanekî êrîşker ve dibêjin. Wek ku wan dîwarên sîklop ê hêrivandinê bi baskên têrên dubirek li asoyên mirovayiyê difirin. Xwe dikine navenda cîhanê. Hemû femîn ên cîhanê bikartînin û diaxivin. Kiryarên faşîzan weke şoreşê binav dikin, bi zihniyeta selefî, kodên olê û çanda İslamî bikartînin, postmodernîzma Ewropayê rexne dikin, xwe jî weke transhumanîst nîşan didin. Gewî dêwateya bi tirbûnê.
Erdoğan qesrê weke mabeda Süleyman bikartîne û di her axaftina xwe de gotina birayên me yên Kurd bikartîne. Birayên Kurd jî 26 salin banga aştiyê dikin û berdana Birêz Abdullah Öcalan û girtiyên nexweş dixwazin. Lê Erdoğanê ku ji bo kujerê Hrant Dînk çeteyên Hizbul Kontra erka xwe ya efûkirinê bikar anî ji bo yek Kurdî bikar nayîne. Pakêta darazê ya dihemîn jî fiyasko derket. û niyeta desthilatdariya AKP û MHP ya li dijî çareseriyê nîşan da. Yani atmosfera hêviyan ve guherî atmosfera bihêvîtiyê. Enqere di salên destpêka avakirina Komarê de ye. Siyaseta pêşengên İttihat û Terakkiyê Fevzî Çakmak, İsmet İnönü, Mustafa Kemal, Kazım Karabekir, zihniyeta waliyê Enqereyê Nevzat Tan Doğan û beyana Amasyayê hukmran e. Ya Subhanallah, wan xwe avêt dexilê Birêz Abdullah Öcalan, PKK ji biryara çekberdan û xwefesehkirinê girt. Lê sê meh ji ser banga 27 Sibatê re derbas bû. Dewletê hîn gavek jî neavêtiye. Gelo Erdoğan û Bahçeli li benda vegera îsan e. Desthilatdariya AKP û MHP erdnîgariya Bakurê Kurdistanê bi taybetî li botanê tune kiriye. Bi vî rengî hemû tez û bîrdozên newton û kepler yên xweza fîzîkê berteref kirine. Berhemên şaristaniya Kevin mîmariya dîrokiya Kurdan tune dikin. Bi vî rengî zimanî mîmariya Kurdan jî tune dikin. Bi siyaseteke durû, nebûna hişmendiya xwe li aqilê çêkirî siwar dikin û Kurdistanê bê mirov dihêlin. Bi balafirên bê mirov û bi çek êrîşan dikin. Lê ne ew bi tenê weke li Mexmûrê jî tê dîtin, desthilatdariyên li herêmê ku serê xwe li ber gev û şantajên mîratsedeyên dewşirme ditewînin serava dikin û dixwazin siyaseta 110 salan ya tunekirina Kurdan bi ser bixin. Erdoğan jî bûye X-Men yan jî Rambo, bûye delî dumrul û weke mirovekî transhumanîst tevdigere lê çi dike lingên wî li hewa dimînin. Ew li welatê xwe aştiyê pêk nayne. Desthilatdariyên Iraq û Sûriyeyê jî li dijî Kurdan dike nava liv û tevgerê. Lê li Xezayê, li Ukrayna, li Libya, li Çînê û Uygurê li aştiyê digere. Ütopîk tevdigere û dibêje ez ê Stenbolê bikim qada aştî û cîhanê bikim baxçeyê Firdevs. Siyaseta transdürütiyê ye ev. Abdullah Öcalan 23 salin banga aştiyê dike. Nexşeriyên çareseriyê pêşkeş dike. Cîhan bangên Öcalan û pêşniyazên wî yên bi tez û îzma bi felsefeyên hûnayî erê dikin. Zanistên cîhanî projeyên wî weke bingeha çareseriya pirsgirêk û modela ji bo pêşerojê dinirxînin. Erdoğan û rayedarên li Enqereyê bi frekansên cuda diaxivin û tevr li lingên xwe dixin. Banga Abdullah Öcalan bi qasî peymana Medîneyê ji bo Kurd û Tirkan pêwîst e. Tê wateya parçekirina beyana Amasya û duruşmeya Kızıl Elmayê. Lê desthilatdarên ku xwe dexilî berlingên Birêz Öcalan û Kurdan kirine weke di pakêta darazê ya dihemîn de jî hate xuyakirin, dirû tevdigerin. Dewleta Enqereyê ji roja hatiye avakirin heta îro ji aliyekî ve xwe nêzîkî Ewropayê dike, li aliyê din xwe weke pêşengê cîhana İslamî derdixe pêş. Lê bilûra ku lê dixe ne li hesabê Ewropayê tê, ne li hesabê cîhana İslamî tê. Ewropa jî cîhana İslamî jî ji çîrokên dewleta Enqereyê cuda bi çîrokên xwe li ola İslamê û tevgerên civakî dinêre. Ew dikarin civakên li Tirkiyeyê bi çîrokên cuda derewan bikin, hebên psîkofarmolojîk û civakan razînin lê nikarin raya giştiya cîhanê bixapînin. Bedena dewleta Enqereyê bi qasî serdema dawiya Osmaniyan hem nexweş e hem bêdhiqet e. Kurd ji serdema Yavuz Sultan Selim û heta îro bûne dil, kezeb û goçikên Tirkan. Lê ew qewmê ku her dem bi xêra destek û alîkariya Kurdan serketî bûye, gelo îro çima îhtirasa mirovên biçûk û ketî nîşan dide. Pirsa îhtirasê û hêrs navê têkbirina kod û argomanên ademiyetê ne mirov serxweş dikin. Ev serxweşiyeke balkêş e û mirovan ji nexweşiya ji enformasyonên entelektûelî bêpar dixin. Ji xwe nexweşiya serdemê ev e û em dikarin vê nexweşiyê di kesayeta mîratsedeyên dewşirme de bibînin û wek genê û faşîzmê binav bikin.